Şerê berdewam e di nêvbeyna her du aliyan de lê zirarmendên yekem ew xelkê sivîlê li ser erd e bi taybetî jî navçeyên sinoriyên di nêvbeyna Herêma Kurdistanê û Bakurê Kurdistanê mebesta min ji aliyê Tirkiyê ve ku dehan gund jî hatine wêrankirin û hatine çolkirin heta nûke jî jimareyeke zêde ya gundiyan negerine nevegerîne ve ser navçeyên xwe bi taybetî jî gund bêne avakirin. Zêdetirina vê mijarê biheskîn berêz Ferhat Mehmûd Qaymeqamê Nahya Batîfa bi awayekî rasta xwe dê digel me de be. Cenabê Qaymeqamê gelek spas ku hûn digel me de ne. Carê li destpêkê we jî ageh jê heye. Tirkiye jî amara bilav dike ew zirar û ziyanên gihandîne PKK û PKK jî amarê bilav dike ew zirar û ziyanên di encama şer û operasyona de wana Tirkiye gihandîn. Hîn taybetî jî ez amarên we behs dikim. Ew zirar û ziyanên ber bi xelkê Kurdistanê ketîn, navçeyên sinorî, heta behsa Batîfa û Zaxo jî bikim. Amareke 100% ya rast li ber destê we heye? Belê pêşekê zor spas bo vê derîvê û spas bo bînerê 24 TV. Belê ew amarê durist yek deqîq nînin. Çunku dever piştî va şer û pêkçûnê di navbera PKK û Tirkiya de rasta deverê me jî yê ber Zararê wa ketîne bi taybet sinorê ev gundê hevsinor gel dewleta Tirkiye de çendîn sinorê qeza Batîfa de ku 18 gund heta vê gavê hatine çolkirinê û xelkê wa hêdî hêdî vî ve mawekî kêm e hatine çûneke lê tê kirinê bes berdewamî neşin ji ber zarar û ziyanê vê ketîn û her wisa jî ber hem cîşa Tirkiye hem ber çekdarê PKK car cara har û wekî hatine çûneke heye. Ber hindê xelkê me jî gelek neşid seredana va gunda bê de kirinê. Ew zararê ku li va gunda hatîn kirinê texmîniyek ya hatiye kirinê nêzîkiya heta nûke li dîv texmîn çiku lijnên me neşiyane seredana meydanî bo hemî gunda bikin an jî bizan zarar û ziyaneka çend het kirinê. Bes li gor ew texmînê hatî kirinê nêzîkî heta nûke zêdetir ji 10 milyara bes zarar û ziyan mal û malatê xelkê û heta canî Wezîrê madî jî xelkê ketiye bes sinorê qeza Batîfa. Ji bilî serdanên meydanî de ku amarên 100% dest we bikevin ji zirar û ziyanên ber welatîyan û heta can ji destdana welatiyên sivîl jî ketîn. Çi rêkarên din we hene hîn zanyariya ji xelkê gund wergirin yan jî ew navçeyên zerer vê ketîn? Belê ew zanyarî tên de kirin ew gundê hatine çûnê dikin xelkek bo me diyar dikir dibêje zarara me ev e bûye an zarara meselen li vê va mawê borî de ku ev mawê du saleka biçikê zarareka zêde li xelkê bûye texmîniyek hate kirinê heta nûke nêzîkî zêdetir ji 9 milyara ku zarar û ziyan mer û maletê xelkê û der û damat wekî çandin û zîraeta we hatiye kirinê ku ev texmînî hatiye kirinê bes texmîniyeke sedê sed nîne. Çiku me lijnên meydanî nîne ku biçit herêkê seredana wî gundî bikin an jî seredan kin. Belê va mawekê baş e ku hatin û çûneka berdewam bibit xelkê hindek çend gundekên me heşt neh gundên me hatin û çûna rojane dikin. Wekî bêjin biçin ber mal û malatên xwe bit yan zîraeta xwe bikin û cayê dî bizarneve. Ew binpêkariyên bi taybetî jî gele cara tên behskirin ku ji aliyê Tirkiyê ve li ser axa Herêma Kurdistanê û Iraqê bi giştî tên. Berî nû ket hate behskirin ku ji lawaziya hikûmetê hêdî hêdî hikûmeteke nû pêk tê. Hêviyek heye, baweriyek heye hikûmete nî bikare rêkareke cidî bigirte ber sinûrekî ji bo van binpêkariya hem yên PKK jî deyne hem jî yên Tirkiyê. Ew daxwazî wekî bînin hem hikûmeta herêmê jî hem hikûmeta wekî bînin deverê hemî gel hikûmeta Iraqê hatiye behskirinê. Piştî dawrana hikûmeta nû ya Iraqê îhtîmala pêngavê baş bêne havêtinê û îşala çavê me jî çaverê hindê ne ku hikûmeta nû ya Iraqê ku bişêt pêngavekê baş bavêt ku ew ku xelkê me di deverê meselen hevsinor gel Tirkiye de ku bişên hem hatin û çûna gundê xwe bikin hem cayê dî mer û malatê xwe nav gundên xwe de zîraeta xwe bikin çiku sinorê îdara serbixweza xwe gelek gundên nêzîkiya 40 gunda ku yê mehrûm bîne ji hem hatin û çûnê hem jî ji wekî din zîraeta xwe ya berdewam. Ev e daxwaza me jî ew e ku ji hikûmeta Iraqê ku heker piştî teşkîla hikûmetê ku bişên pêngavekê bavên gel dewleta Tirkiye û hem gel çekdarê PKK jî ku ev ê wez'ê xelkê me aram bikin û hatin û çûnê me bid çiku projê me yê hikûmeta herêmê jî û taybet yê îdara serbixwe ya Zaxo me li ber e gelek proje li van gundan bêne kirinê ji ber van zirûfên emnî me neşiya ku projê Xizmetguzariyê bigihîne wê. Piştî îdara hatiye teşkîlkirinê çendîn xizmetguzarî hatine kirinê bo hemî devera. Bes li va devera hîç me neşiya pêngavê baş bavê. Cenabê Qaymeqamê ez behsa qeza Batîfa bikim û bi giştî jî îdareya serbixwe Zaxo. Carê beriya cêbicêkirina projan wan navçeyan ku pirsgirêk û alozî û şer û alozî heta nû kê jî lê di berdewam in. Ya giring. Alîkarîkirina ji ya wan welatiyan ev ên ku zerarmend bîne. Meselen ew gundên hatine çolkirin û ke jiyana wan li kî ve hîn çawa alîkariya wan dikin Hikûmeta Herêma Kurdistanê û Îdareya Serbexwe çawa destê alîkariyê ji bo wan dirêj kiriye ku eger çi nebe jiyana wan hindek asayî derbas be heta ku navçe aram bibe. Zorbeyê ev xelkê gundên me yê sinorî ku zorbeya we her akincî ne li hem li qeza Batîfa hem li bacêrê Zaxo jiyana wan rojane li ser hindê bê ku hatinoçûna gundê xwe dikirin. Ew ê hatinoçûna gundê xwe dikin nûka xweşbextana zorbeyê we gunda hatinoçûnê dikin. Cayê dî dest bi zîraeta xwe kiriye ve ku hindek rêkarê wekî emnî bihatine deynandinê hêzê Pasavanê sinor ku çendîn xalê di zêrevanî deynan ewa gunda, ewan gunda vê gavê nimçe waza wekî aramiyeke tê de peyda bûye, gelek gund hatine çûn kirin. Mît ew gundê wekî dibînin ser sinorê Tirkiya di hevsinor ev e meselen salê 88ê were piştî Enfala ew gunde hane çûn kirin heta vê gavê nehatine avakirinê û ew gunde ji jêr destê ne hikûmetê me de nînin ku meselen salê 88ê hatine çûn kirinê piştî Enfalê di reş. Ev gundek nêzîkiya çend gundeke sinorê me nehatine avakirinê. Bes ev gundê di ava vê gavê hatin û çûneke baş e lê heye. Elhemdulillah hat harîkarî jî wekî din bi xelkê me rê xweş kiriye ku hatin û çûnê bikin zîraetê xwe bikin ve. Temam. Gelek cara behsa qerebûa tête kirin lê geleka bi zehmet e hûsazî hem hikûmeta Iraqê yan jî heta Tirkiyê jî bi sanehî qerebûa wan navça bike evên hatine çûlkirin yan jî zirar û ziyanên madî vêkeftîn. Plana hikûmetê û qeza Batîfa Îdareya Serbixwe Zaxo ya destpêkê ji bo alîkarîkirina welatiya qerebûkirina wan dê hebe heta qerebûa mezin ji aliyên ku zirar gihandîne wan navça bê wergirtin. Ew qerebû ye wekî wî qerebûyê destpêkî ku rêxweşkirin bî bes qerebû hatiye nivîsandinê û hatiye bilindkirinê ji bo wekî dibêjin cihê peywendiyar ku bêne danûstandinek bê dikirinê ku raporteke bi tîr û tesel hatiye nivîsînê bo qerebûyê xelkê ku ev ê zer û ziyan giheştînê hem ji madî hem ji heta menî heta giyanî jî ku hatiye me raportên xwe bilind kirine bo cihê peywendiyar belku qerebûya bête kirinê li gel hikûmetê jî hatiye behskirinê îhtîmal li gel hikûmeta Iraqê jî bête behskirinê piştî ew ku danê di vê dimayê li hem li gundê Pereqê hem li Deverê dî hatin kirinê ku wekî dibê hatine ser xet be ku hîviya me jî ew e ku qerebûa we xelkê bête kirinê ku ew ê xelkê gelek zerar û ziyanê giheştînê bes bi raportê tefasîl hatine nivîsandinê û bilind kirinê. Gelek cara navçe hatine topbaran kirin lê weke tê behs kirin bi taybetî jî ya perex zêde deng veda. Carê ez behsa bêdengiya civaka nêvdewletî bikim beramberî van binpêkariyên Tirkiye û pkk li ser axa Herêma Kurdistanê dikim tenê carekê hatine ser de. Yanê bi deng hatîne. Hîn bo çi vedigerîn nû hîn bi xwe çi karekî dikin? Yanê digel welatiyên sivîl ji bo ku zêdertir deng birin be heta digel hikûmeta Herêma Kurdistanê jî. Belê dengê me jî her gel dengê xelkê xwe bîn ku bo evan kawdanê hatine kirinê ku dengê wan bigihete civata nîvdewletî û dengê wan bigihete hikûmeta merkezî jî ku bêne serxet bo harîkariya xelkê bikin. Belê xweşbextane vê gavê de wê maweyekê baş de ku çi alozî nînin, hatinoçûneke bi çeke normal bîye ku çi teqe û wekî bên topbaran jî kêm bîne gelek ku heker li hosa berdewam bit îşala dê xweştir bit û berf başiyê çit. Birêz Ferhat Mehmûd, Qaymeqamê Qeza Batîfa bi awayekî raste xwend gel me de bûn. Gelek spas bû we.